Xebatê komîsyonê di serî de wekî prensîbê xwe xebatê diyar kirin, ev jî şaşiyeke mezin bû. Gotin wekî em bên em ê axiftinê nav komîsyon û wek belgenameyê vê hetanê 10 sale em ê di keşî re diyar nekin. Ew şaşiyeke mezin e. Ya di berê ki em bêjin prensîbê komîsyonê bên diyarkirin, serlêdana serokwezîrê karê derve û serlêdana wezîrê karê paristinê û serokê MİTê çûn li serlêdana komîsyonê kirin. Serî de bi serokê komîsyonê re axivîn û weke min di komîsyonê re dîtin û nirînê xwe anî ziman, qenetê me ew şaşiyeke mezin bû. Çima guh didin ser? Wek yanê qenetê me ew e ki ew formatek dana komîsyonê. Yani li ser vayê biskinin, li ser vayê meskinin, li vir de nirîn bînin ziman, vê hêlê de nirîn neynin ziman. Ev jî şaşiyeke mezin bûn. Eger guh didin ser vana, çima nedin ser Partiyê Kurda Kurdistanê? Ne wisa?